Eûzu bîllahî mîneşşeytanîrracîm Bîsmîllahîrrahmanîrrahîm. Ev pertûka henê dibêjinê El-Usûlû's-Selâse ku pertûkeka gelek giring e û ya bi mifa ye lazim e ser me em bixwînin da ku nekê şehreza bin di dînê Xwedê Teala de. Peyva el-usûl yê ji esl hatî û me'na esl yanî esas e. Esas e ka çawa nûke demê însanek xaniyekî ava kir, vê destpêkê esas hebe da ku nekê ev xaniyê henê xwe serbigirit, nelivit û neherifit. Esasê wî ye. Vêca ev pertûka henê girêdaye bi sê esasa ve. Eslê êkê naskirina Xwedê, eslê duê naskirina pêxemberê Xwedê, eslê siyê naskirina dînê Îslamê bi delîl. Xwedanê kitêbê Rehîmehullah dibêjet, Î'lem, bizane, Rehîmekellahu, Xwedê rehmê bi te bibit. Ennehu yecibu aleyna, ku wacib e ser me. Yecibu aleyna yanî wacib e ser me. Em çi bikin? Teellumu erbe'i mesail. Teellumu em xwe fêr bikin erbe'i mesail, çar mesaîla. Û mesaîl yanî pêtivî ne. Yanî ser me wacib e em xwe fêr bikin çar pêtivîya. Ew pêtiviye çi ne? Dibêjit el-ûla ya êkê el-îlmu, zanîn. Zanîn çi ye? Ve huwe me'rîfetullahî, ew e naskirina Xwedê ye. Ve me'rîfetu nebîyîhî, naskirina pêxemberê Xwedê ye. Nebîyîhî ev hiyahe çi dibal Xwedê Teala ve. Û we me'rîfetu dînîl îslamî bîl edîlleh û naskirina dînê îslamê bîl edîlleh yanî bi delîl û belge. Eve mesela êkê. Mesela duê ew e el emelu bihî, tu emelî pê bikî. Bihî behsê wî ilmî ye ew ilmê te zanî û te xwandî. Gel gava te ilm xwand, te zanî dîv da çi ji te divêt, vê tu emelî pê bikî. Gel gava te emel pê kir, ya siyê ji te divêt, El-thalîthetu ed-da'wetu îleyhî. Tu da'wê bo bikî. Te ilm xwand, tu yê emelî pê kî. Ya siyê, tu yê nîşa xelkê dî û da'wê bo kî. Boçî? Çimkî gelekê teyn nezan in, yê di xeletiya de, gel gava te ev tişta he gota wana dê şehreza bin, ê di dînê Xwedê Teala de her wesa namînine nezan. Eve her sê li ser mirovî dimînin. Ya çarê, ew bi xwe dê te rêka te. Dibêjit Er-rabi'etu es-sebru alel-eza. Ya çarê, Mirov sebrê xwe bikêşit ser çi tiştî, alel-eza, ser nexweşiya, ser wan belayet êne di rêka te de sebeb vî dînê henê. Fîhî yanî fîl-îlmî we fîl-emelî we fîd-da'wetî. Yanî tu sebrê xwe bikêşî di ilmî de, ew tiştê tu dixwînî, tu sebrê xwe bikêşî di emelî de, ew emelê tu dikî, tu sebrê xwe bikêşî di da'wê de demê tu nîşa xelkê bidî. Di van her sê tişta de mirov sebirkêş bite ser. We'd-delîl qewluhu teala. Îmam delîlî tînit ser van gotinê tenê. We'd-delîl, delîl yanî belge ye. Qewluhu yanî gotina wî behsê kê ye? Teala, ew ê ji her tiştekê bilindtir, behsa Xwedê Teala dikit. Dibêjit, Bismillahirrahmanirrahim. Wal-'asr. Innal insana lafî xusr. Illa allazîne âmenû ve amilu's-sâlihâti ve tewâsaw bil-haqqi ve tewâsaw bis-sebr. Bîsmîllahî yanî bi navê Xwedê Teala. Kîj Xwedê Teala Er-Rehmanî-Rehîm, ew Xwedayê gelek û gelek bi rehm. Er-Rehman yanî ew e Xwedanê rehma berfireh, Zû'r-Rehmetî'l-Wasi'e, Xwedanê rehma berfireh, ku rehma Xwedê Teala erd û esman yê digirtîn. Er-Rehîm ew e yanî ew ê Xwedê Teala bivêt dê rehmê pê bid, ew ê nevêt rehmê pê nabid. Er-Rehman me got Zû'r-Rehmetî'l-Wasi'e. Er-Rehîm Zû'r-Rehmetî'l-Wasile. Yê Xwedê bivêt dê rehmê pê bid, yê nevêt rehmê pê nabid. Yu'ezzibu men yeşa' we yerhemu men yeşa'. Ev her du navê tenê girêdayne bi rehma Xwedê Teala ve. Xwedê Teala dibêjit Wel Esrî ku sîn didxwitib esrê. Esr çi tişt e? Yanî ed-dehr, ev wextê nû ke em tê de. Yan tefsîrek dî yanî behsê nivêja êvarî dikit. Ku Xwedê Teala eb esrê sîn didxwit. Xwedê Teala heq yê hey pê sîn bixwe çingî Xwedê Teala yê çêkirî. Her wesa bes bo me naçêbit em bi esrê sîn bixwin yan bi tiştek dî. Pêxember dibêjit eleyhîsselatu wesselam, Her ker êkiş we sîn xwar bila bi Xwedê Teala sîn bixwit yan xwe bêdeng bikit. Yanî çênabit em bi pêxembera sîn bixwin, yan em bi Ke'bê sîn bixwin, yan em bi qebra sîn bixwin, yan em bi serêt mirova sîn bixwin. Nexêr çênabit. Bes bo me dirist e em bi Xwedê Teala sîn bixwin, yan navekî ji navêt Xwedê Teala, yan sîfetekî ji sîfetêt Xwedê Teala, yan bi kelamê Xwedê Teala ku Qur'ana pîroz e. Xwedê Teala dibêjit wel esrî, sîn didxwitib esrê. Dibêjit innel însane lefî xusrîn. Innel însane, inne bû tekîd. Innel însane hindîke însane lefî xusrîn, yê di xusaretê de. Hindîke însan e yê di xusaretê de û Xwedê Teala tekîd jî dikit. Belê Xwedê Teala jêk cuda kirin ku hindekî teyn ne di xusaretê de nin. Ew kî ne? Xwedê Teala dibêjit îllellezîne amenû. Îlleh ew tê nebin amenû. Ew ê di barî bi Xwedê Teala înayn û bi erkanê îmanê. Herwesa piştî îmanê çi kirîn? Wa emilu salîhatî, emelê salih kirîn. Emelê salih ew e, ew emelê îxlas tê de bit, yanî xas bo wecihê Xwedê Teala bit, ne bo riya bit yan bo mirovekê dî bit yan bo îlahek dî bit, nexêr, bes bo Xwedê Teala bit. Herwesa ev emelê he dîvçûna Pêxemberî bit eleyhîsselatu wesselam, eve dibêjinê emelê salih. Daş te bête qebîlkirinê. Îxlas tê de bit û dîvçûna Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam. Herwesa Xwedê Teala dibêjit ew mirove jî ne di xusaretê de nin, We tewasew bîlheqqî. Ew ê ê ku du nesîhet kin, amojgariyê li ê ku du dikin, bi çi tiştî? Bîlheqqî. Bi heqiyê. Dê bînî kesekî di xeletiyê de, êk dê bêjit bira ev e xelet e neke. Yanî nesîhetê û amojgariyê di ê ku du dikin çi tiştî e bi heqî ye. Herwesa we tewasaw bî sebrî, amojgariyê û nesîhetê li ê ku du dikin e bi sebrî, e bi bêhnfirehî ye. Demê ê ketit xeletiyê de dê nesîhet kin ev e xelet e û demê musîbetek yan belayek hate ser êkê, Dê nesîhetê li ê ku dikin bi sebrî. Ev sûreta henê ku delîl e ser wan her çar mesaîlêt me gotîn. Xwedê Teala dibêjit îllellezîne amenû. Amenû delîl e ser ilmî. We emilû's-salîhatî delîl e ser el-emelu bihî. Her wasa we tewasew bîl-heqqî. Nesîhetê li ê ku du bikin ser heqiyê yanî ed-de'wetu îleyhî, her wesa we tewasew bîs-sebrî yanî es-sebru alel-eza. Ev e delîlê îmamî ye ser van her çar gotinêt wî gotîn. Li vêrê destpêkê Xwedê Teala sîn didxutib esrê, wel esrî. Çawa me zanî Xwedê Teala sîn didxutib esrê? Çimkî li pêşiya esrê herf wawê hatî. Ev wawa henê dibêjinê herf qesem. Herfa sîndê ye û her peyveka te dît herfa waw li pêşiyê bit. Belê mirov zanit ya sîndê ye. Piştî wê mecrûr dibit. Piştî wê mecrûr dibit. Boçî me negot wel esre yan wel esrû? Boçî? Çinkî wawê hatî. Waw peyva pişxû mecrûr dikit anku bi cerrê diête xwendinê, bi kesrê, dê bêjî wel esrî. Wel esrî, çênabit tu bêjî wel esrû. Qale Şafiîyyu rahimehullahu teala, Îmamê Şafiî rehma Xwedê Teala ser bit ku navî Muhemmedê kurê Îdrîs ye. Dibêjit lew ma enzelallahu hucceten ala xelqihi illa hazihi surete lekefethum. Lew ma enzele, lew heker, ma enzelallahu Xwedê Teala nevirê kiriba, hucceten yanî çi delîl û çi belge ela xelqihî bo çêkiriyêd xwe illa hazihi surete illeh ev sureta henê lekefethum ku besî wan bî. Lew ma enzelallahu hucceten ala xelqihi illa hazihi surete lekefethum. Heger Xwedê Teala çi delîl û çi belge bo çêkiriyêd xwe nevirê kiriban, illeh ev sureta henê lekefethum besî wan bî ku ewan emel pê kiriba û li dîv çûban bi xwe kiriban îbret. Ve qale el-Buxarîyyu rahimehullahu teala Û Îmamê Buxarî rehma Xwedê Teala ser bit ku navê wî Ebû Ebdullah Muhemmedê kurê Îsmaîlê kurê Îbrahîmê Buxarî ye. Çi dibêjit? Babû, Me'na li vêrê bab yanî id pertûkek xwe de id babekê de dibêjit, El-ilmu qeblel qewlî wel-emel, bêjit hindî ke ilm e, qebl e, ji berî qewlî ye, ji berî gotinê ye û ji berî emelî ye. Hindek kitêbê teyn bab bab in, min girtî Babus-siyam, Babus-salat, Babuz-zekat. Vêca Îmamê Buxarî di babek kitêbê de dibêjit, El-ilm qeblel qewlî wel-emel, hindî ke ilm e qeble ji berî qewlî ye, ji berî gotinê ye, her wasa ji berî emelî ye. Her gaveka tu tiştekê bêjî te ilm pê nebit dê gunehkar bî. Her gaveka tu emelekê bikî te ilm pê nebit, dikevî di xeletiya de. Vêca destpêkê ilm e, paşî gotin e û paşî kiryar e. Her wesa wedelîl qewluhu teala, delîl gotina Xwedê Teala. Teala ew ê ji her tiştekê bilindtir. Xwedê Teala dibêjit Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam, Fe'lem. Bizane, ennehu, ku, la îlahe îllallah. Bêje tu bizane, yanî xwe fêr bike, ku la îlahe çi îlah nînin, la îlahe çi îlah nînin. Îllallah, îlleh Xwedê Teala ne. Yanî la îlahe çi îlahê bi heq nînin, misteheqê îbadetî û îbadet bo bête kirinê îlleh Xwedê Teala. Her wisa dibêjit westexfîr li zenbîke, her wisa daxwaza jêbirina guneha bike ji dev Xwedê Teala. Li vêrê Xwedê Teala dibêjite Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam, Fe'lem, destpêkê bizane, yanî behsê ilmî kir Xwedê Teala. Ennehu la îlahe îllallah, ku hindîke Xwedê Teala ne, la îlahe, çi îlah nînin, eve te nefî kir, tu dibêjî çi îlah nînin, yanî ev îlahê di alem bû çi sicdê, min girtî wekî sanema, yan wekî qebra, yan wekî stêra, tu dibêjî çi îlah nînin, musteheqê îbadetî û hejî îbadetî îllallah, îlleh Xwedê Teala bi tenê ye ku tu îzbat dikî tu dibêjî bes Xwedê Teala ne hejî îbadetî. Dîv da westexfîr lî zenbîke, şinîka daxwaza jêbirina guneha bike ji dev Xwedê Teala. Febede'e bîl'ilmî qeblel qewlî wel'emel. Febede'e yanî Xwedê Teala dest pê kir. Çi tiştî? Bîl'ilmî, bi ilmî, qeblel qewlî wel'emel, ji berî qewlî her wesa ji berî emelî.